Niha weke ku tê naskirin jî nexweşxana me yê onkolojî û şewat û telasîmya nexweşxana yekem e di giştî Bakur û Rojhilatê Sûriyê de. Ew jî weke wê weke hemû navend û saziyê me yanî siyaseta Heyva Sor a Kurd her tişt bê pere ye, bi rengekî belaş e. Dîtina doktora heye giştî tehalîlê mexberî heger yê em bêjin yê am bin yan jî yê yê new'î weke wasîmatê seretanî wa hem nexweşê ê penceşêrê carna sifeyhat ji war dibin, carna bêjin plazma, carna kureyat humir tenê dibin. Ev jî hemû li cem me peyda dibe. Nexweşxane ne bes ya penceşêr çi beş tê de hene? Beşê seretan. Şewat mixabin hê me nevekiriye lê beşê telasîmya û yê penceşêrê ji destpêkê Karê xwe serê 100% dikin ew ne. Serê sedî em hewl didin ku serê 100% her tişt peyda bibe tê de. Yani weke niha me gotî dîtina doktora, tehalîl, dermanê murafiq bi cir'a kêmawî re ev giştî hene. Razana nexweş li vê derê xwîn jêr bivê ev giştî hene lê cir'atê kêmawî em bêjin serê 70% heye. Yanî hemû cûreyê ê ku têne xwestin li cem me peyda nabin mixabin ji ber ev du sal e tev ev nexweşxana yekem e di herêmê de hatiye vekirin. Heta nihakê ti nerêxistin ê em bêjin ne yê mirovahiyê û ne yê tenduristî alîkarî distê alîkariyê daye nexweşxanê. Ji ber bi rastî hemû em bêjin barê wê ji milê dermana ve, ji milê her tiştî ve ser heyva sora Kurd e. Ew derfetê wilqas zêde berfireh nînin ku em karîbin her tiştî peyda bikin. Em hewl didin her û her ku em karîbin peyda bikin. Hem ji ber ev du sala serê du salayê vebûwa ti rêxistin yan ti kes yan yekî dewlemend alîkarî nedaye ku em karibin va tiştê kêm jî peyda bikin. Hem barê wê jî giran e hem nexweşê me gelek zêde dibin. Yanî em bêjin navî her du beşa nêzî 1100 nexweş heye ku her meh 1100 nexweş her meh nexweş her meh tê cima. Yani em rojane zêdeyî dor 50 nexweşî Rast e. Her du beşa digihê 50 digihê sedî. Giştî nexweşê ê penceşêrê 700 nexweş e. Ê ji hemû cûreyê ê penceşêrê. Ê dermanê xwe cem dibin û cem Yê ku tên tedawiya xwe her meh tên li cem me dibînin. Hem ê penceşêra pêsîrê 210 e. 210 e hejmara jinê ê ku bi nexweşiya penceşêra pêsîrê ketî. Rastî ji ber di cîhanê sax de yanî penceşêra pêsîrê di nav giştî nexweşiyê penceşêrê de hejmara herî zêde ye. Li cem jina ya wê û malzarokê ya herî zêde ye li cem jin pê dikevin. Penceşêra pêsîrê û hem ya bêjin malzarokê jî. Yanî bêjin îhsaiya herî dawî her navî heşt jina jinek bi penceşêra pêsîrê dikeve.